Türkiye herçiqas yektiya Sûriyê bixwaze jî lê dibin bala Tirkiyeyê Sûriye wek axeka Osmanî an jî li gor sonda neteweyî jî wek beşeka Tirkiye tê bilêvkirin. Ji ber vî jî Tirkiye di damezrandina Sûriya nû da dixwaze bibe aktörê serekê. Lê li Tirkiye hin welatî piştgirî bidin van daxwazên Tirkiye jî piraniya welatiyan naxwazin ku Tirkiye têkelî pirsgirêka Sûriye bibe. Ew radigînin ku Tirkiye bi xwe di nav qeyrana aborû siyasî de ye. Hewcê nîne ku destê xwe têxe nav siyaseta Sûriyê. Zekî Özbek jî yek ji van kesan e. Ew bi xwe karê bazirganiyê dike û ji ber hin egeran karê wî rast neçiye û ketiye girtîgehê. Ew ana ji girtîgeha vekrî ji bo demkî derkeve jî lê dibe hewcê nîne ku em bi mesela Sûriye re eleqedar bibin. Türkiye'de zaten biz kendimiz geçinemiyoruz. Ji xwe li Tirkiye em nikarin ku debara xwe bikin. Heke em bala xwe bidin ser Sûriye, li vê derê welatiyê me ve têkeve nav çi helê, ev qet naye fikirin. Ez bi xwe di girtîgeha vekirî de me, ji ber sedemê aboriyê, ji vir ez ê biçim girtîgehê. Ana sicîla min xirab bû, zarokê min tenê ma, ana em Sûriye bifikirin an xwe. Rewşa Sûriye û hebûna Amerîkayê li Sûriye welatiyên Tirkiye dixe nav fikaran. Sûriye têkeve nav rewşeka nû jî lêbêtirî 3 milyon penaberên Sûrî li Tirkiye ne û pirê wan jî naxwazin ku biçin. Yani İsrail ile Amerika'nın olduğu yerde Ciyê ku İsrail û Amerîka li wê derê em ê çi qastin av evlêkariyê dabin. Ana li Sûriye rêveberiya ku li ser karê jî terorîstekî berê ye. Ez bawer nakim ku ev ji gotina Amerîkayê derkeve. Ji aliyê rayedarên Tirkiye ve li Sûriye kêşeya herî sereke Kurd têne dîtin. Lê piraniya welatiyên Tirkiye dixwazin ku Tirkiye bile enerjiya xwe li ser Sûriye na li ser pirsgirêkên navxweyî serf bike. Ew radigînin ku ciyê ku Amerîka û İsraîl heye ew ê ti firsendekê nedin Tirkiye. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Ankara.